Bi rastî ev vî di roj duyemîn civîna zanîngehên Bakur Rojhilatê Sûriye tê hatiye lidarxistin. Di vê civînê de yanî kar û xebatên hersê zanîngehên ku niha heyî bi karê xwe radibin hat nirxandin. Çi ji milê akademîk çi ji milê birêvebirinê hem wekî din rewşê xwendekar, mamoste, karmend hate nîqaşkirin, guftûguhkirin. Di dawiyê de piştî nirxandina kar belgeyên Rêvebernameya Zanîngehên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hate xwendin. Ji bo bi awayekî giştî bi wek yek nêrîn hat girtin û êdî ev rêvebername têkeve pratîkê di sala xwendinê ya nû de. Bi rastî gelek nêrîn, pêşinyar, Gelek tiştên xweş û dewlemend derbas bûn di vê civînê de. Di encam de jî wek nêrîn, wek îradeya hemû zanîngehan jî derket ku em karên zanîngehên Bakur Rojhilatê Sûriyê bi awayekî xweş, bi awayekî hîn baştir, serkeftî em bimeşînin.